Jan Dost piştî romana Kobanê û çend romanên din romana Efrînê jî nivîsand. Navê romanê Korîdor e. Di vê romanê de Jan Dost li ser zimanê ciwanekî Efrînî behsa karesata wê derê dike. Behsa wê korîdorê dike ku ji xelkê re bûbû hêviya xwe rizgarkirinê. Jan Dost bi xwe hem erebiya romanê hem jî kurdiya wê nivîsandiye. Ev roman 11 romanên bi vê romanê re dibin 11 roman ku Jan Dost nivîsandine. Di nava wan romanan de jî romana Mehabadê, Serhildana Şêx Seîd hene û gelek romanê din hene. Romana Kobanê jî Soraniya wê li ber çapê ye. Jan Dost bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê, ji bajarê Kobanê ye, ji sala 2000an ve li Almanyayê dijî. Belê ev jî hûn dibînin yek ji çalakiya îmzekirina romana Kobanê ye ya Jan Dost ku Li pêşangeha Pirtûkanî ya Navdewletî li Hewlêrê hatibû dawetkirin li wê pêşangehê û ji hezkiriyên xwe re, ji xwendevanên xwe re ew roman îmze dikir. Li ber her peravî min piyalek mey vexwar. Jan Dost mîvanê me bû îro di bultenê de ji mal çû stûdyoya me ya Almanya li Düsseldorfê ji bo ku beşdarî bultenê bibe behsa vê romana xwe bike lê mixabin berpirsê me li wê derê Sabir telefon kir got bi rêva Jan Dost qezaya trafîkê kiriye min meraq kir rewş çi ye got xeman nexwin baş e ti zerar çênebûye tenê Jan Dost romannivîs e nizanê baş baş li makînakê bi rêve li makînakê xistiye lê hêvî dikim selametî be û rojeke din em ê bikin mîvanê xwe.